Digel hatina cejna Newrûzê û sersala Kurdî li piraniya bajêr û bajêrkên Kurdistanê agirê Newrûzê hate helkirin û bi keyf û şadî welatiyan hestê xwe derbirî û beşdarî helkina agirê Newrûzê bûn û xelkê dihûkê jî digel helkina agirê Newrûzê bi keyf û şadî daxwazkir ekleziya navmala Kurdî bihête parastin. Ez dixwazim bîda azadiye em layinê Kurd hemî bîne ek, hemî part bine ek û salek înşallah dewletbûnê radî. Ama ku dezgahê her karê parastina Alaya Kurdistanê bî li ser damû dezgehên hikûmetê taybetî nava seyraniyan da kam dî çawa şeyn tîmê me dê belava bin hemî ciha ku bon dê mereman dê kan bişin xizmeta xelkê xwe bikin û nehêlin ala bêrêzî bêramber bête kirin. Destpêkê sersalanî li hemî gelê Kurd û têkên şehîda pîroz kirin û pişmergên Kurdistanê ku aramiya hebûna wan em divê aramiyê dane nûke. Hîviya min ew e ku partên siyasî hemî ku destên xwe bikine ek dest da. Bi wê çendê ku bişên dewletbûna Kurdî biragehînin. Wekû Kurd, wekû Kurdayetî, wekû hemî Kurdê cîhanê evê rojê pêk ve helkeftina û ahenga dikin bo hindê ye ku dubare bo xelkî ji diyar bit ku milletê Kurd milletekê kevne rojê Kurdayetiyê zorin ev Newrûz me hemî Kurda pêk vedgirê dit û her çarparça ji dikite yek. Sala Newrozê li hemî Kurda pîrozkirine li hemî cîhanê heqîqet her sal ev sala tê te pîrozkirin umêdê tinî. Lewmanê umêda me ya Kurda li vê salê serxebûne û nêzik ragihandina dewleta Kurdî ye. Dubare pîrozkirinin hemî Kurda li her cihekê cîhanê li Kurdistanê taybet. Proje geleka giringe eger bîto bibîte girtina milletê Kurd taban ekîd eke bibîte girtina milletê Kurd serbaxwe dê zîtirîn demê de ragihandin. Bi vî rengî û bi govend û dîlan û bi keyf û şadî ev sala jî welatiyan agirê Newrûzê helkir û daxwazkir gelê Kurd di ayendekê nêzik da bi tevaya mafên xwe şad bibîte ve. Beya Ramêdî, Badînan